هەواڵن و برایەن گۆدار بلا کەس وسا هەزر نەکە یانجی وسا نەفکرێ ku kilamê nû stranê nû me nemane me dest êkevin kirine na dixwazim piçekî xuşk û birayên guhdar vegerînim bo çend sal berînoke ka helbestivan û hozanvanê me ji bo tarîx û dîroka Kurdistanê çi goçne em ê vêca berê xwe bidin dîwana Seydayê Nemir dibîstana gelê Kurd ji gulîstana wî jî em ê çend parça hozana bînin û bikin diyarî ji we re Seydayê Nemir cegerxwînê delal yê ku bêtir ji 5 salî bêtir ji 6 salî ji bo gelê xwe hewar û berxwedan û qîrîn û ceng kir yek ji parçehozanê cegerxwînê Nemir ji bo zarokên paşerojê ev bû